Bînerên hêja li ser vê bendava berxwedanê gelek çîrokên qehremaniyê, çîrokên berxwedanê, gelek çîrokên biê jî derketin. Lê niha em ê ji we re behs li çîrokeke geleke xweş bikin. Hêja ye ku mirov bîne li ser ekranê. Niha li kêlek min du kes hene. Yek ji wan bi nav Mihemed Kenco ye ji bajarê Kobanê ye bi temen 31 sal e. Ya di jî Nadiya Yûsif e. Mihemed ker û lal e, Nadiya jî lal e li deng dibihîze. Her du kes jî rixmê pêwîstiyên taybet rixmê van nexweşiyên giran lê hatin li ser bendavê di nava gelê xwe de da ku dîlana azadiyê di nava gelê xwe de bigerînin û palpiştiya xwe bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê re bidin xuyakirin û kêfxweşiyê di nava gelê xwe de çêbikin. Hemî dever hatine bombebarankirin. Belê. Belê. Yanî li gorî ku belê. Belê, helbet kêfxweşiyekê di nava gel de jî çêdikin. Rixmî van pêwîstiyên wê taybet jî dibêje bombebaran in û em ê li ber xwe bidin. Yanî li gorî nîşana wî ya serkeftinê ku her bilindkirî ye. Nadia. Balafir jî digerin rast e. Her honê werin vê derê, her bijîş dere Nadia. Ji kamînê re belê, belê bînerên hêja. Her nîşana wan ya serkeftinê bilindkirî ye. Di nava gelê xwe de moral çêdikin, di nava gelê xwe de digerin û li ser vê bendavê Caran nehatiye dîtin ku du kesên xwedî pêwîstiyên taybet di bin balafirên şer û balafirên dagirkeriya Tirkiyê de werin li ser vê bendavê di nava gelê xwe de berxwedaniyê bikin û nobeta bendavê bigirin. Me xweşt me xwest ku em van rûyên xweşik kesên hêja û delal in bînin li ser ekranên Ronahî TV û çîroka wa jî weke çîrokên ku beriya niha me ji we re dane xuyanîkirin bi we re parve bikin.